Seydayê Cegerxwîn bêje, Di sala 1930 hatim dinyayê, bi navê Siltan Şêxmûs ez çêbûm ji dayê. Heta salê min î 13 salî li gundê me yê Hesarê min jîna xwe diborand paşî me darê. Bavê min ê rîspî, xwedî mirov û rûmet, ne mirovekî malgenî, bi namûs û bi xîret, ji tengasî neçarî, me û gundê xwe berda, hatin Amûda rengîn, bavê min zû emir da, diya min î belengaz, 50 salî dilovan, salek piştî bavê min ew jê lê bû mêhvan, birayê min î nîvmala, ji alima ruhanî, baş û dirist çi bêjim ew tiştekî nizanî. Wî pîreka xwe anî, bê wijdan û bê mêjî, bi xeberê xwe yê çort ew bê derd min bikujî. Wê çaxê wê mihê, vegeriyam cem xwehê, xweha min î xwendevan, bê ensaf û bê wijdan, wê jî ez kirim şivan, tenê ji bo kinc û nan. Heta salê min bû 20, hiş û aqil ji nû lîst, çima ez dibim şivan, çima nabim xwendevan? Min dest bi kurdiyê kir, peyda kir çend mirîd, reşxane û reşbelek, xesma piştî Şêx Seîd, Ji bo jîn û felatê ketim nava kê feratê ji çîroka Memozîn min av danî Cegerxwîn.